31 para Luqman e. Xwedaya min şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Elîf, Lam, Mîm ewane eşkereyên nivîsîna pîroza biryarder in. Rênivînî û rehm e bo evên durustkar. Evên ku nûbêja dikin ew xêra ku bo wan hatiye diyarkirin didin û çi guman li dawiyê nînin. Ewane li bal Xwedanê xwe li ser rênivîniyê ne û ev yê behremend in û ew mirovên ku çîrokên bêkêr dikirin ku li rêya Xwedê derêxin bêyî ku zanist hebin û henekê xwe pê dikin. Ewan dê eşkenceyek serşorker hebît. Dema ku eşkereyên me bo wî têne xwendin, ew bi qudetî pişta xwe didetê da. Wek tu bêjî wî nebihîstiye, wek tu bêjî kerbûn di guhê wî de ye. Lewma mizgîniya eşkenceyek bijar bide wî. Bi rastî evên ku bawer dikin û karên durist dikin dê baxçeyên şadiyê hebin. Ew cihê ku ta bêdawiyê dê lê bimînin. Belêniya Xwedê rast e û Xwedê bihêz e û biryarder e. Xwedê hemû asiman bêyî hîç çeşne histûnên ku diyar dikin afirandine û çiyayên qahîm li ser erdê bi cih kirîne, meger ku digel veda bihejît û Xwedê hemû çeşne rihtiberek li ser vê belav kirine. Me li asiman ra. Ew şande xwarê. Paşê me pê wê hemû cure tiştên giranbuha şîn kirin. Ev e afirandina Xwedê ye. Lewma ka nîşanî min bide. Xêncî Xwedê evên dîke çi afirandine? Belê, evên nerastkar bi aşkira li şaşiyê dane. Bêguman me têgihiştin dabû Luqman ku sipasdarê Xwedê bît. Her kesê ku sipasdar bît bo riha xwe sipasdar e û her kesê ku nankor bît Xwedê çi pêwîstî nînin û jêhatiyê hemû pesnaye. Dema ku Luqman gote kurê xwe, gawa ku wî şîret dida nevî, Kurê min, çi hewala bo Xwedê peyda neke, bi rastî peydakirina hewala bo Xwedê bêdadiyek gelek mezin e. Me dayîk û bav li mirova kirîne ferman. Dayîka ve bi bêhêzî li ser bêhêziyê hûn hilgirtine û du sal dikêşît ta ku ve li şîr veket. Sipasdarê min û dayîk û bavê xwe bin. Armanc bo bal min e. Eger ew hewl bidin ku wel vebikin ku hûn evê bikene hewalê min ku we çi zanist li ser de nîne, bes peyreviyê li wan nekin, lê di vê dinyayê de bi mêhrevanî ewan xwedan kin û peyrevî li rêya ewan bikin ku dizivirine aliyê min. Paşê tu dê biziviriye bal min û ez dê bêjime te ewa ku te dikir. Kurê min, bi rastî eger hindî giraniya. Dendika xerdelê jî li raze berekê de veşartî bît yan jî li asimana yan jî li ser erdê. Xwedê dê ewê bînîte der. Bi rastî Xwedê hêdî û agahdar e. Kurê min, nûbêjên xwe bike, fermana ewa rast e bike û ewa nerast e qedexe bike û digel ewa serê te têt bêhn fereh be. Bi rastî ev mijarê pêwîstî bi pêdagiriyê heye. Rûyê xwe li mirova nezbirîne, ne jî bi qudetî li ser erdê bigerê. Bi rastî Xwedê hez mirovê xwe lêbandî û xwe mezinzan naket. Bi navînî rê here û dengê xwe nezin ke. Bi rastî dengê herî kirêt dengê zirîna kera ye. Meger hûn nabînin ku Xwedê çawa ewa li asimana û erdê de bi we bikêr kiriye û bi têr û pirî hem li rû de hem di nav de erêniya xwe bi we kiriye. Lê mirov bê zanist, rênivînî û pirtûkek ronahîker sebaret bi Xwedê gengeşê dikin. Dema ku dibêjine wan peyrevî li ewa Xwedê şandiye xarê bikin, ew dibêjin ne, em dê peyrevî li ewê bikin ku me dît berebabên me dikirin. Tenanet eger şeytan ew gazî kiribana bo eşkenceya nav guriyê de, her kesê ku rûyê xwe bidete aliyê Xwedê dema ku karê durist diket, bi rastî ew e destgira herî peyt girtiye û dahatiya hemû tişta dê li bal Xwedê bît. Lê ewên ku bawer nakin, nehêle nebaweriya wan te xemgîn biket. Ew dê bizivirine bal me û em dê ewan agahdar bikin ku wan çi kiriye. Bi rastî Xwedê dizanît ku li singa de çi heye. Em dihêlin ku bo demekê xweş biqetînin. Lê paşê em dê zextê li wan bikin bo nav eşkenceyek dijwar de. Eger hûn li wan bipirsin kê afirînerê asmana û erdê ye, bêguman ew dê bêjin, Xwedê. Bêje pesin bo Xwedê. Lê piraniya wan nizanin. Ewa li asmana û erdê de ya Xwedê ye. Bi rastî Xwedê çi pêwîstî nînin û jêhatiyê hemû pesnaye. Eger hemû darên li ser erdê pênûs bana û paşê derya jî bi heft deryaya tejî kiriban, hêşta jî peyvên Xwedê tewaw nedibûn. Bi rastî Xwedê bihêz e, biryarder e. Afirandin û vejandin tenê wek ya rihekê ye. Bi rastî Xwedê bihîstin û dîtin e. Meger hûn nabînin Xwedê dibîte hokar ku şev têkilî rojê dibît û roj têkilî şevê dibît û roj û heyv kêrhatî kirîne ku bo demek diyarkirî bigerên. Xwedê haj hemû tişta heye ku tu dikey. Ew e li ber hindê ye ku Xwedê rast e û ewa ku ev li kêlega Xwedê de li ber diparîn direve û Xwedê ew ê herî bilind e, herî mezin e. Meger tu nabînî ku pê qenciya Xwedê gemî li nav. Deryayê de diçît ku Xwedê nîşaneyên xwe pêşanî te bidet. Bi rastî lêre de nîşane hene bo hemû evên bêhnfereh û sipasdar. Dema ku şîpelek weke kona li ser wan de dadigirît, ew li ber Xwedê diparîn û ji dil ve dîndariyê dikin. Lê dema ku Xwedê wan rizgar dikete ser hişkatiyê, li nav wan de hindek li navberê de ne. Kes haşayê li nîşaneyên me naket. Xêncî evên xiyanetkar û nankor mirovno, hişyarê Xwedanê xwe bin û li vê rojê bitirsin ku çi dayîk û bav cihê zarokên xwe nagirin, ne jî bi hîç şêweyekê zarok dê cihê dayîk û bavê xwe bigirin. Bi rastî belêniya Xwedê rast e, li ber hindê nehêlin jiyana ew dinyayê we bixapînît, ne jî bihêlin evên ku sebaret bi Xwedê dixapînin we bixapînin. Bi rastî zanista demjimêrê li bal Xwedê ye û Xwedê baranê dişînîte xarê û dizanît çi di pizdana de heye. Hîç rihek nizanît ku sibê dê çi dê dest xwe bînît û hîç rihek nizanît ku dê li çi erdekê bimrît. Bi rastî Xwedê dizanît û agahdar e.